باش خوندەکارên هێژە ونچاوانە لێدێ ئەمکانە وانایەکن و دێ بەشێ چارادا وانا هەفتە لێدێ شەرێ جیهانê yê dûyem şerê cîhanê yê dûyem nihal vedê me ên mêzênin bika ev şer kengî dest pê kiriya û bi çi awayî dest pê kiriya û kî teblî vî şerî bûya û di encama de jî kî bi ser ket û kî bi bin ket. Nihal vedê destpêkê em werin şerê cîhanê yê dûyem. Ev şer dê yekê Eylûna 1939 da dest pê kiriya. Ev şer dê yekê Eylûna sala 1939 da dest pê kiriya. Li vedê dema ku Almanya êrişî Bolonyayê dike. Li vedê bê êrişkirina Almanyayê li ser Bolonyayê ve li vedê İngiltere û Fransa çi dikin ew jî li hemberî Almanyayê derdikevin û li vedê jî şerê cîhanê yê dûyem dest pê dike. Li vedê me got şerê cîhanê yê dûyem dê yekê Eylûna 1939 da dest pê kiriya bê êrişkirina Almanyayê li ser Bolonya. Li vedê me got İngiltere û Fransa jî êrişî Almanyayê dikin û bi vî awayî şerê cîhanê yê dûyem dest pê dike. Nihal vedê dibe dewletên ku di şerên cîhanê yên yekem da ji xwe li vedê têk çûbûn li vedê jî ev dewlet di vî şerê cîhanê yê dûyem da amadekariyê xwe dikin, artêşa xwe çê dikin, xebatên xwe, hêzan xwe, her tiştên xwe di vê şerê cîhanê yê dûyem da bi kar tînin. Ji xwe li vedê em karin bêjin dê وەکەن بێژن di dewletên bihêz di vê pêvajoyê de derdikevin li vedê me got li aliyekî İtalya û Almanya û Yaban ev aliyekî bûn û ji xwe li aliyê din jî me got İngiltere û Fransa û dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û dewleta Sovyet li cihekî dî jî disekinin. Nihal vedê ji xwe me got bi êrîşkirina Yabanê ser Fîyolayê ve ew jî tevlî şer dibe. Yani Yaban bi êrîşkirina wê li ser Fîyolayê ew jî derbasî şerê cîhanê yê dûyem dibe. Nihal vedê me got di dawiya vê şerê de ji xwe li vedê serokê dewleta Almanyayê Adolf Hitler li vedê Almanya ber wendahiyên mezin ve dibe. û ji xwe li vedê jî İtalya û Yaban jî têk diçin. Li vedê sedema binketina van dewletan çi bû? Dibe ji ber ku dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di dawiya vê şerî de alîkariyê didin İngiltere û Fransa û li vedê jî vî awayî risteke mezin di serkeftina van hêzan da dileyîze. Me got şerê cîhanê ê yekem di yekê Eylûna 1939 da dest pê kiriya. Li vedê di hêz li cema derdikevin, di dewlet li cema derdikevin, di anî yani di cebha li cema çêdibin. Cebhek jê aniyek jê me got Almanya bû û İtalya bû û Yaban bû û li aliyekî din jî İngiltere û Fransa û dewletên Yekbûyî yên Amerîka û dewleta Sovyet bû. Li vedê jî ji xwe me got di dawiya vê şerê de dewletên وەک İngiltere û Fransa ew bi ser dikevin û ji xwe me got li vedê jî serokê Almanya Hitler li vedê Almanya ber wendahiyên mezin ve dibe û li vedê jî ev şer bi dawî dibe. Nihal vedê em werin destpêka sedema vî şerî. Sedema vî şerî. Ka em mêzinin bi sedema vî şerî çi bû? Nihal vedê dibe piştî şerê cîhanê yê yekem piştî şerê cîhanê yê yekem vedê Almanya hêza xwe nû dike. Almanya hêza xwe nû dike, birînê xwe dibêçe û ji aliyên em karin bêjin leşkerî ve jî hêza xwe ava dike, ji aliyên pêşesaziyê ve jî xwe pêş dixe. Em karin bêjin vedê Almanya dibe dewleteke herî bihêz li Ewropa û cîhanê. Li vedê wek me gotî Adolf Hitler evna kî bû? Ev serokê dewleta Almanyayê bû. Serokê dewleta Almanyayê bû. Li vedê xwestekî wîn hebûn, du xwestek li cemê hebûn, dixwest got peymana ku bi navê
ورسای بینی سکناندن يعني دخواست جو پیمانا ورسای بسکنینی و جالیه کی دن وجی دخواست جو لشکرین خوا بهز بکی و چکدار کرنا وانجی بهز بکی. الویده ده همان هواجوی ده نتوان كوما نتوان دردكوي كوما نتوان إلى ألمانيا كوما نتوان دردكوي الويدي أرمان جاوي كومي تشبو پاراستنا أنكارن بيجن آشيتي پاراستنا آشيتي و چارە سەرکردنا پرسکرێکین بۆ دەرکەتبوونا هۆلی وەکمە گوت دە هەمان هێواژۆیەدا کۆما نەتەوان لە ئەڵمانیا دەردکەوێ ئارمانجا vê komê وەکمە گوتی پاراستنا ئاشیتیê û çareserkirina pirsgirêkan ji ber ku piştî şerê cîhanê ê yekem gelek pirsgirêk derketibûn holê li vê de jî yek ji wan pirsgirêkan jî dewletên got bin ketibûn encamên şerê cîhanê ê yekem netbejrandin yani dewletên got şerê cîhanê ê yekem de bi bin ketibûn encama vê şerê netbejrandin ji ber vê yekê ev koma netewan derket ji bo gova pirsgirêkan çareser bike niha li vê de şixwe me got yaban sînê dagir dike yaban sînê jî dagir dike û îtalya Ethîopyayê dagir dike me got yaban sînê dagir dike û îtalya jî Ethîopyayê dagir dike li aliyekî dî jî Almanya hêzên xwe dişiyênê aliyên rojava yên renê lêbelê ji ber hevpeymanên netewî te hêzên leşkerî ê Almanyayê nikarîbûn ber vê herêmê ve herin. Niha li vê de Almanya û İtalya li vê de êrişî İspanyayê dikin. Almanya û İtalya êrişî İspanyayê dikin. Çima êrişî İspanyayê dikin? Li bê ji ber ku di wê demê de şerekî navxwî hebû li İspanyayê. Li vê de Almanya û İtalya dixwastin ku wan hêzên sosyalîst û şoreşgerî têk bibin. Almanya û İtalya dixwastin wan hêzên sosyalîst û şoreşgerî têk bibin û bi belafir û çekên giran jî êrişî İspanyayê dikin. Li rexekî dî jî Almanya û İtalya û Yaban yani her sê dewletên hêz ên got roleka serekan di şerê cîhanê ê dûyem dileyistin me got Almanya û İtalya û Yaban vana êrişî ku derê kir êrişî Sînê kir şixwe me got Almanya û İtalya û Yaban bi navê dewletên mehwer êrişî Sînê dikin. Li vê de li aliyekî din Almanya dîsa êrişî Ustoryayê dike. Almanya êrişî Ustoryayê dike. Li vê de çima êrişî Ustoryayê dike? Dibêje Almanya dibêje gelên vê herêmê bi koka xwe Almanîne. Ji ber vê yekê dixwaze got bi xwe ve girê bide. Li vê de İngiltere û Fransa dixwastin ku li vê de bajarê Çekoslovakiya li vê de dixwastin waqayîl bikin ku li dijî Almanya şer bikin lê di dawiyê de di peymana Eylûna 1930 nihan de ev herêm jî dibe ji Almanan re. Niha li vê de li aliyekî din Almanya Bolonyayê dagir dike. Almanya Bolonyayê dagir dike. Careke din İngiltere û Fransa dixwazin ku Bolonyayê qayîl bikin ku li dijî Almanan şer bike. Li vê de jî bi êrîşkirina Almanya li ser Bolonya şerê cîhanê ê dûyem dest pê dike. Niha em werin destpêkirin û berferehkirina şer. Çawa ev şer dest pê kir û çawa berfereh bû. Çawa dewletên cîhanê bi tevahî tev li vî şerî bûn. Niha em werin dibe destpêka vê şerê ji xwe wek me gotî di yekê Eylûna sala 1939 de dest pê kiriye bi êrîşkirina Almanya ser Bolonya. Yani ev sedema şer a herî serekeya dema Almanya êrişî Bolonyayê dike.
دویده شر جیهانه یه دویم دست بی دکی و اف شر جی 5 سالا بردوام دکی. نهال بيدي شوال بيدي دبي ده أني درتكبن ده دولة أمكارن بيشن ده دولتين بهيز دردكبن دولتين هفجرتي ودولتين هفبيمان دولتين هفجرتي ودولتين هفبيمان دولتين هفجرتي كيبون مجوك إيطاليا ألمانيا يابان بلغاريا مجرستان وروما والآلية كي دنجي مجوك مجوتي دولتين هفبيمان دولتين هفبيمان كيبون إنجلترا بو فرنسا بو و أمريكا بو ودولتين يكبوي ين سوفيت بو الفيدي جي ألمانيا جارة كدن بري خود دي رج آباي فرنسا ألمانيا بري خود دي رج آباي فرنسا ودا قردكي بلجيكا و هولندا ودانمارك جي دا قردكي ودجهاجي حيا إفريقيا وبربة مصرية جي دشي يعني الفيدي ألمانيا هر وهر دخوازي جوهري ما تملي خبكي وببي دولتها هري بهيز ويا هري مظن لجيهاني دا ماجو روج آباي فرنسا دا قردكي وبلجيكا وهولندا ودانمارك جي دا قردكي ودجهي حيا إفريقيا وبر بأوايكي بلزجي بربة مصرية دشي لرخكي دنجي ألمانيا ديسا إيريشي روسيا يدكي ألمانيا إيريشي روسيا يدكي الفيدي اليابان جي إيريشي فلويا باسيفيك دكي ماجو يابان إيريشي فلويا باسيفيك دكي ويابان جي الفيدي سركفتن المظن لفلبين وهند وأندونيسيا جي بدست تخي يعني الفيدي يابان سركفتن المظن للفلبيني والهندي والأندونيسيا يجي بسرد كبي الفيدي حياة ببه باجو يجي أم كارن ببينن إنه دولتين هفجرتي الفيدي بسر كتبون كدولتين وك ألمانيا ويابان وإيطاليا للفيدي أم كارن بيش نداويها الشر ده الفيدي بيجا وقت بيجي حمتشتي غيراندن حمتشتي قلباندن تشما جبرجو آليجرن أمريكاي لبدي آليكارية ددنا إنجلترا وفرنسا ما قول بدي آليجرن أمريكاي آليكاريين تايبتي أو آليكاريين بشسازي آليكاريين شكا آليكاريين تكنيكي إيش حمو آليان با هذي ددي إنجلترا وفرنسا في آواي أمكارن بيجن تشيد بي روشا الشر بروفاجي بدقرا روشا الشر بروفاجي بدقرا شغل فيدي ماجو هيزن وك ألمانيا وإيطاليا ويابان نتشارد مينن جو قاف آبتنا كي بباشوا بقر ماجو دولتين وك ألمانيا وإيطاليا ويابان الفيدي جي نتشارد مينن كو قاف آبتنا كي بباشوا بقر الفيدي هيزن أمريكا وإنجلترا هيزن أمريكا وإنجلترا الفيدي هيزن خوا بشينن باكوري إفريقياي ماجو أمريكا وإنجلترا هيزن خوا يكينين خوا أرتشن خوا دشينن باكوري إفريقياي الفيدي جي هيزن ألمان أرتشا ألمان بكبت هنغازيكا مظن الفيدي بشتي في بويري أم كارن بيجن برانيا هيزن ألمان دتشن برانيا هيزان دتشن سر ألمانيا يعني هيزن إنجلترا وأمريكا وفرنسا دتشن سر ألمانيا والفيدي جي ألمانيا دا قردكن والفيدي أم كارن بيجن قالك جهد كابنا دستي روسيا وإنجليز عندها الفيدي أم كارن بيجن ألمانيا را دستبا و لأوروبا شر بداوي دبا دما ألمانيا رادس دبي دويدي الشر لأوروبا بداوي دبا شو ماجو يابان وإيطاليا يجي ونداهين مزن بيكتينن يعني أوجد كملنا ونداهين مزن دا أمريكا دبي دما يابان ونداهين مزن بيكتيني أمريكا هرمك جو يابان شخور بربو بدست دخا وشخورا دبا يعني فيدي هذا هري مزن دبي أمريكا نهال فيدي شخود بيد الشاشة قلويجا 1900
نهصد و چلو پێنجاندا ئەمریکا بۆمبەیە ئەتۆمێ داوێژە هیرۆشیما یەکێ گەلەوێژە شەشێ گەلەوێژە ساڵە 1945دا بۆمبەیە ئەتۆمێ ئایەکەم داوێژێ هیرۆشیما و نهێ گەلەوێژە ساڵە 1945دا بۆمبەیە ئەتۆمێ ئادوویەم داوێژێ نەغازاکی شخوال vêdêjî ev şer şxweya ban di dawiyê de ew jî radest dibe û vî awayî şerê cîhanê yê dûyem bi dawî dibe. Niha em werin encama şer, encama vî şerî çawa bû? Ayekê dibe rê li ber gundahiyên mirova û xerabkirina aboriyê vedikan. Bijî yani rê li ber xerabûna mirovahiyê û gundahiyên mezin vedikan û bi milyonan mirovan jiyana xwe ji dest didin. Xala dûyem dibêje dewletên hevpeyman di vê şerê de bi ser dikevin. Dewletên hevpeyman wexwe gotî İngiltere, Ferensa, Emerîka û Sovyet. Xala sisiya Emerîka ji bo goçekên xwe biceribîne bombeya atomê li ser Hiroşîma û Nagasaki diceribêne û bikartîne. Xala çara tevger û ramanên netewperestî. Bêje ev tevger û ramanên netewperestî ê nazîzm û faşîsm ev na bibin dikevin. A pênca dewletên dagirker mîtîngehan xwe winda dikin. Dibe ew dewletên dagirker yên weke Almanya, yên weke İtalya, yên weke Yaban dibe mîtîngehên xwe winda dikin. û divê de di encamê de Sûrî û Misir û Hindistan serxwebûna xwe dest dixin. Xala şeşa Almanya di başî do dewletan dibe, yani Almanya dibe du beş. Divê de careke din di sala 1990 de careke din Almanya vedgera û dibin yek. Xala hefta li şûna koma netewên yekbûyî di sala 1945 de hatin damezrandin. Yani li şûma koma netewên yekbûyî hat avakirin. Netewên yekbûyî. Xala heşta cûhiyan bi alîkariya Emerîkayê û İngiltereyê li ser xaka Kinanê damezrandina dewleta xwe ya bi navê İsraîl di sala 1948 de ava kiriye û damezrandiye. Xala niha piştî got ev şer bi dawî dibe du pevgir derdikevin, du pevgirên mezin derdikevin weke dibe tehalûfat çêdibin. Pevgira Warsaw di bin pêşengitiya Sovyêtan de bû û pevgira NATO jî di bin pêşengitiya Emerîkayê de bû. Xala diha me got piştî got ev şer bi dawî dibe li vê de pêvajoya şerê sar dest pê dikin. Şerê sar dest pê dikin û li vê de jî wek dibêjin xebatên salûxgerî û xebatên sûxirî li vê de dest pê dikin û ji aliyê teknolojî û zanistî ve jî mohra xwe li dîrokê dixin. Xala yazdehan divê pêvajoyê de pêşketinên teknolojî dibe dema divê pêvajoyê de ev pêşketinên teknolojî tên avakirin wek me gotî balafir, fûzên dûravêj yani midfeîyê dûravêj dibêje rê li ber mirina giyanwaran bi şêweyekî berfereh vedike. Rê li ber mirina giyanwaran bi şêweyekî berfereh vedike. Li vê de wana me bi dawî dibe em werin pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsa ewil Bologna kengî û ji aliyê kî ve tê dagirkirin. Temama got di yekê Eylûna sala 1939 de ji aliyê Almanyayê ve tê dagirkirin. Pirsa di duwa hin sedemên şerên cîhanê yên dûyem diyar bikin. Divê sedema vê şerê çi bû? Temama got piştî şerê cîhanê ê yekem ew dewletên got binketibûn encamên şerê cîhanê ê yekem netpejirandin.
يعني أو دولتين قود شر جيهاني إيه كم دبن كتبون أنجام بشري نتفجراندن البرفيكي خو أما ذكرن قودست بشر جيهاني يدويم بكن شو ما جو دما يابان الصيني جي دا قرتكي ودما إيطاليا جي أثيوبيا دا قرتكي أبناء سدمين سركا ين شر جيهاني ين دويمن برساسيا روشا ألمانيا يا بشتي الشر جيهاني يه كم شوابو نهاد بألمانيا روشا وي بشتي بشري شوابو مگو بشتي الشر جيهاني يه كم بداويد بي ألمانيا خوش نورب كوم دكي الفيدي بريني خوا دبيتشي و جالين بيشا سازيدا خو بيش دخي ام كارن بيجن ألمانيا دوي دميدا دوي دولتا كهري بهيز لأوروبا و جيهاني برسات شارع كوما نتوان آد سالا 1919 دا چما هات آوا کرن دما مگود او كوما نتوا هات آوا کرن جبو چارا سرکرنا پرسکریگا جبو چارا سرکرنا پرسکریگا و جبو پاراستنا آشید یه هاتن آوا کرن فرسا بینجا بچه آوائی ألمانيا را دست بو دبی داوی دا ألمانيا بچه آوائی را دست بو دماما گود ألمانيا چقاسی البر خدا لی دقلق جهان دا دكهبا دستي روسيا و آلي جرينوي و ألمانيا را دست با و شر لأوروبا بداويد بي يعني دما ألمانيا دكهبا دستي روسا و إنجليزان دا دويدي نچار دميني گو را دست بي دما روس و إنجليز إريشي ألمانيا يدقن برسا ششا هن جا أنجامين شر جيهاني دويم ديار بكن شخوك من هاما قوتي قالك أنجامي بشري هبون دماما قوت مليون مروفا هاتنا كشتين دماما قوت دولتين هب بيمان دوي شري دب سركتين دماما قوت ألمانيا دبا دولت بشت رجالة كدن بصال 1990 دبي دولتك وخواجنورا بريخستندكي دماما قوت دولتا جهوا أبناء إسرائيل لسر خاكا كنعاني تي آواكرين لشونا كوما نتوان نتوين يكبويتين آواكرين الفيديجي يعني قالك أنجاما بيشري الجمع دركتنا دب بفقرتين آواكرين بفقرا وارسو وبفقرا ناتو شو الفيديجي مگو خباتين نيني ينسالوخ غري وسخريتين آواكرين مگوش آلية تكنولوجي بجي قالك بيشكتن شد بي لي أب بشكتنا تكنولوجي ريل بر كشتنا قلق جيان ورا بدكا وانا ما فيديو بداويد بي من بالمينن كيفو خشيدا